Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayr halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasin her şivî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatu ve selam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Duwazdehê meha Rebî'ul Ewwelê ji sala 1441 hicreta Pêxember aleyhî selatu weselam, Duwazdehê meha Rebî'ul Ewwelê di dîroka Îslamê de rojeke zaf girîng û pîroz û bi qedr û qîmet e ku di vê rojê de şeva bihûrî wîladeta Pêxemberê me aleyhî selatu weselam bû ku di duwazdehê Rebî'ul Ewwelê de hate dinyayê. Û nehê meha Mijdarê ji sala 2019 a roja Sebtê, roja Şemiyê li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa he dixwînin bi Mala Muslim re ji sûretê Tewbe ayet 80 heta 86. Dîsa di derheqê van munafiqê ku bi vira xwe ji herbê dabûne paş, Û mazereta xwe çêkiribû û bi pêxember re derneketibûne herbê de. Êdî Xwe Teala got, Ya Muhammed, îstexfîr lehum ew la testexfîr lehum. Tu dixwazî ji wan re teleba efwê bike, teleba efwa gunhê wan ji Xwedê bixwaze. Ew la testexfîr lehum yan jî tu dixwazê teleba efwa gunhê wan ji Xwedê neke jî. În testexfîr lehum seb'îne merreten eger tu 70 carî jî daxwaza efwa gunhê wana ji Xwedê bikê jî felen yexfîrallahu lehum Xwedê Teala ji wan re naxefirîne. Yanî ya Muhammed Tu dixwazê daxwaziya efa gunhê wana ji Xwedê bike, tu dixwazê neke. Tu 70 carî jî tu bixwazê daxwaziya efa gunhê wa bike Xwedê Teala wan efû nake. Sewaun aleyhim. Ji xwe ji wan re weke heva. Ji van munafiqa re weke heva. Estexferte lehum em lem testexfir lehum. Tu teleba efwê ji wan re bikê jî û tu teleba efwê tu nekê jî ji wan re weke hev e. Erê yanî mana 70 car yanî zehf. Yanî ev wilo di nav ereba de ev 70 wilo miqdarekî zehf e. Weke niha te dît di nav me milet de jî mesela ez ê niha neh deh deqa ez ê li hêviya hevalekî xwe bim ev ne pê neh deqa pênc deqê min in deh deqan li hêviya wî mam. Nehat nehat ya wazê be ev saeteke li hêviya te ma. Sibehê heta êvarê ez mame li hêviya te ma. Ê ma ji ku ev saeteke ez li hêviya wî mam. Yanî mana wê zehf ez mame li hêviya te tu nehatî de çi. Yanî zehfa wî deh deqe ye ha. Yanî deh deqa maye maye nehatiya ê deh deqe jî zehf e yanî di derna de di derna de deh deqe zehf e. Nehat nehatî de em bêjin bê wela ev saeteke li hêviya te ma. Sibehê heta êvarî Dibê ez ma me nêviya te tu nehatî. Ê ji ku sibê heta êvarî tu mayî. Yanî maneya wê çi ye zeh ma me nêviya te tu nehatî ya. Êdî di nav ereba de jî ev hêjmara hefteyî wilo hêjmareke zehf e. Êdî dibê êdî Xwe Teala maneya wê çi ye yanî tu zehf jî teleba îstixfara bikê Xwe Teala wan efû nake. Lewra ji wan re weke heva. Sebebê wê çi ye? Çima Xwedê Teala wan efû nake? Çima ji wan re weke heva? Zalike sebebê wê ev e, Biennehum keferû billahî we resûlihî, ji bo yî ku ev munafiq kafirê bi Xuda û Resûlê wî ne. Kafirê bi Xuda û kafirê bi Resûlê wî ne. Yanî înkara Xuda û Resûl dikin. Yanî gotinê Xuda û Pêxember red dikin, înkar dikin. Nego yanî kafirtî îleh ew e ku bê Xuda nîne, înkara hebûna Xudê bikin. Kafirtî ne îleh bi wê çêdibê. Yanî welew hebûna Xudê, hebûna Xudê qebûl bikê jî, lê redda qanûn û nîzama wî bikê dîse dibê kafir. Erê dibê Xuda heye lê ez dînê wî qebûl nakim. Erê Xuda, Allahek heye erd û azman çêkiriya. Allahek heye wî em xuliqandina. Allahek heye ew dikê şev, ew dikê biro, ew baranê dibarênê, ew dikê berf, ew dikê zistan, havîn, payîz, ew dexlê şîn dikê, ew rizqê me didê me. Lê belê ez pêxemberê wî, şerîeta wî, kîtaba wî, qanûna wî ez qebûl nakim. Ava dîsa bû kafir. Ji xwe muşrikê Mekkeyê jî kafirtiya wan bi vê yekê bû. Yanî muşrikê Mekkeyê kafirtiya wan nedigot, yanî Allah nîne, Xaliq nîne, Xudakek nîne. Hebûna Xwedê qebûl dikirin. Baweriya wan bi hebûna Xweda hebû, lê belê baweriya wan bi dînê Xwedê, bi qanûna Xwedê, bi şerîeta Xwedê, bi pêxemberê Xwedê nebû. Mesela kafirê niha jî ew jî dibê Xweda heye, dibê maşallah, înşallah, bîsmîllahî, Allahu ekber. Hebûna Xwedê qebûl dikin û car carna jê re limêj jî dikin, rojî jî digirin. Lê belê dibê wela em şerîeta wî qebûl nakin. Dibê şerîet bi kêrî vî zemanê me nayê. Ê dibê naxwa em îslamê şerîetê qebûl nakin, naxwa em ê çi qebûl kin? Dibêjin em ê demokrasiyê. Laîqliqê, komunîzmê, sosyalîzmê dibê em ê ji xwe re qebûl bikin. Yönetima dewletê, îdara dewletê, mehkemê dewletê, mektebê dewletê, anayasa dewletê dibê bila laîqliq bê, bila sosyalîst bê, bila demokrast bê, demokrasî bê. Ava radibin ew qanûn û nîzamê ku ew çêdikin. Ew demokrasiya ku wa çêkiriye hakimiyeta milet, wê komunîzmê, wê sosyalîzmê dikine şirîkê qanûna Xwedê. Qanûna Xwedê vê Quranê qebûl nakin. Ha limêjê rojiya ku di Quranê de derbas dibe. Behsa limêjê dibê temam ser çava em ê limêjê qebûl kin. Behsa rojiyê dibê ser çava em ê qebûl bikin. Zekat jî dibê em ê qebûl bikin. Lê wekî dî em ti qanûnê vê Quranê em qebûl nakin. Dibê em ê ji xwe re milet hakimiyetê kine destê milet de. Tişta ku milet qebûl kir em jî em ê qebûl kin. Tişta ku milet qebûl neke em ê qebûl nakin. Bê milet Çi qerara xwe da, em ê wê kine anayasa, em ê wê kine qural, em ê wê kine qanûn û nîzam ji xwe re, êdî milet bê bila rehesiz nebe. Her carê ji bo her meseleyê em nikarin milet rehesiz bikin. Serê pênc sala carekê, serê çar sala carekê bila milet wekîlê xwe bişêne meclisê. Dewletê dinyayê hemî wilo dikin. Bila wekîla ji xwe re bişêne meclisê, 500 wekîl, 600 wekîl, 400 wekîl, bila ev wekîlê milet ji dê milet ve bila yasa, qanûn û nîzama çê bikin û êdî ev anayasa, ev qanûn û nîzamê ku meclisê de wekîl derdixin, Divê ku em wana qebûl bikin. Ê ku wan qebûl neke em ê wî ceza bikin. Ê ku li hember qanûna van wekîla derkeve em ê wî ceza bikin. Eva qanûn û nîzamê xwe dikine şirîkê Allah. Xwe dikine şirîkê Allah. Yanî lewra ev çêkirina qanûna yanî îlehtî Heqê Allah bi tenê ye. Ji Rebbê alemê pê ve la îlahe îllallah, ti îlah nînin ji Allah pê ve. Yanî ti kesekî ku qanûn û nîzama çê bike, emr û fermana bike, tişna serbest bike ya tişna yasax bike, ti kes heqê wî nîne îllallah ji Allah pê ve. Ê dewletê dinyayê însanê niha çi dikin? Xwe dikine şirîkê Allah. Divê hakimiyet ji millet re ye. Ha êdî Xwedê Teala jî dibêje bi sebeb ku avane kafirê bi Xuda û Resûlê wî ne, loma nê Xwedê Teala wan efû nake, Wallahu la yehdil qewmel fasiqîn, Xwedê Teala komela fasiqa ê ji rê derketî, ê gunehkar, ê ku serî li hember qanûn û nîzamê Xwedê dirakin û henekê xwe bi qanûn û nîzamê Xuda dikin, Haşa ji qanûnê Xuda re dibêjin çîrok, ji kîtaba Xuda re dibêjin çîrok. Dibê şerîet kêrî vê esra me nayê. Avana. Qewmekî fasiq in Xwe Teala jî wan serwext nake, wan hîdayet nake. Deyîdî me got di herba Tebûkê de hineke munafiq bi pêxember re neçûbûne herbê. Amanê got li paş main zehf wilo keyfa wa hat got baş em em ji vê herbê jî xilas bûn em li malê man. Îdî Xwe Teala behsa wa dike dibê ferîhel muxellefûne Awanê got li paş main ji herba Tebûkê. Keyfxweş bûn. Bîmeq'edihim wê rûniştina xwe ya xîlafa Resûlîllahî piştî pêxember re yanî piştî ku pêxember û eshabî xwe derketin çûne Tebûkê, çûne herbê û ev jî li pişt pêxember mane rûniştî li malê keyfa wa hat. A keyf a bi vê sekina xwe bi vê rûniştina xwe ya li malê keyfxweş bûn. We kerîhû û nexwestin en yucahîdû bi emwalihim we enfusihim fî sebîlillahî û nexwestin ku bi malê xwe û bi nefsa xwe û bi rihê xwe û bi xwîna xwe cîhadê bikin di riya Xuda de. Yanî keyfa wan nexwest. Ne bi dilê wan bû. Yanî nedixwestin ku bi malê xwe û bi nefsa xwe cîhadê di riya Xwedê de bikin. Lê Xwe Teala behsa van munafiqa dike, dibê bi neçûndina herbê, bi sekina xwe ya li malê a keyfxweş in. Naxwe însanê ku ji neçûndina cîhadê î keyfxweş bê, bê wela baş a ku min ev cîhad nekiriya. Êdî çi cîhada bi sîlahê bê, çi cîhada bi ziman bê, çi cîhada bi qelemê bê, çi cîhada bi mal bê, çi cîhada bi ruh û nefs û bedenê bê, ferq nake. Ha ji bo ku ev cîhada ha bi ziman nekiriya, î keyfxweş a. Dibê baş e wela min hesab. Dibê baş e ku min dengê xwe nekir. Dibê wela ku min dengê xwe kiribana, dibê îşê min jî yê xirab û bana. Behsa îşê xwe yê dunyewî dike. Dibê wela ku min ev tiştê ha baş e ku min perê xwe xerc nekirin di vê fîsebîlillah de, di vê xizmeta îslamê de. Dibê ku min jî perê xwe yê xistanê de belkî şikayeta min jî hatibane kirin, gilhê min hatibane kirin, îşê min xirab û bana, ez jî. Zerareke dunyewî hatane serê min medine bi nekirina vê cîhadê kêfxweş im. Ji bo gua neçûma herbê baş e gua ez neçûm lê gua çûbama wê bela hatmane serê min jî. Mesela vî zemanî jî tiştê wilo çêbû. Em ê bê filan tiştî bêjin tu çima vê ayetê vê hedîsê tu nabêjî li hember zalima. Filan kes got bela hate serê wî. Hebs, zîndan hatine serê wî, hate kuştin, ji qedro hate avêtin. Wala baş e ê min min dengê xwe nekir, wala ku min jî dengê xwe kiribane ev bela wê hatibane serê min mezin e bi vê negotinê î keyfxweş e. Erê û naxwaze ku bi malê xwe bi nefsa xwe cîhadê di riya Xwedê bike. A Xwe Teala dibê vanê wilo va munafiqa a bi vî şiklî kêfxweş bûn û nexwestin. La xwe ê munafiq naxwaze ku bi malê xwe û nefsa xwe cîhadê bike. Gava nexwest dizanibe ku munafiq e. La xwe na heqîqî mu'min e. Ew durû e. Heger ku heqîqî bawermend bana ji cîhadkirinê wê ne aciz bana. Weqalû û va munafiqa hina ji hina re got, La tenfîrû fîl herrî, got di germiyê de, di germa havînî de dernekevin. Malûm e ew herba Tebûkê di kelkela havînî de, di nîvê havînî de bû û sefereke dûvdirêj bû. Nizam çend kîlometre bi qedirê sed kîlometra bû, ji sedî zêdetir. Û zaf germ bû. Ji hev re gotin ku di germiyê de dernekevin. Hayrî ya Muhammed qul ji wa re bêje, Naru cehennem eşeddu herren. Agirê cehennemê bêhtir e dijwar germ e. Ji ya derketina sefera Tebûkê. Naxwe ya baş ew e xwe ji agirê cehennemê, ji germbûna agirê cehennemê xwe biparêzin. Ne ji germbûna çûndina herba Tebûkê di havînî de xwe ne ji wê muhafaze bikin. Dibê wela ez ê li mal bim, ez ê li malê rûnim, ez bi pêxember re dernakevim, ava min xwe ji wê germa havîna Tebûkê xwe muhafaze kir, na, xwe ji cehennemê xilas bikim. Aydî mesela wê niha, ê niha jî wilo ne. Wextê ku niha jî heta qiyametê dibê ku kafira re cîhad werê kirin. Dê dî yan cîhada bi ziman, yan cîhada bi qelemê, yan cîhada bi mal, yan cîhada bi nefsê, bi bedenê, bi xwînê. Te dît yekî bi zimanê xwe tiştek got, belakek hate serî wî, hevalî wî yê jê re bêjin, ya wê bê Qeweta te pê nakeve, îşkence giran a, hebs û zîndan giran in, kuştin giran a, feqîrî tê tê ji nêza mirê, tê birçî mênê, tê werê surgunkirin, bela mosîbet. Mosîbetê dinyayê rast a, lê îdî ezabê Xwedê Teala ji îşkenca va zalima hê girantir a, lê îdî wê jî bêje. Belê, gava te li hember zalima, li hember taxûta, li hember îlahê sixta ê ku dawa îlehtiyê dikin, gava te li hember wa te heqî got, te ayetê Xuda te anîn te li nav çavê wa xist, wê eziyetekî îşkencekê helbet wê bidine te. Lê belê îşkenca Xwedê Teala ji îşkenca va taxût û zalima hê girantir a. Wexta got bê wela ez ê Hesên im, ez dengê xwe nakim, leqena zalim û taxût û îlahê sixta bela xwe li min nedin, ê îdî hingî wê Xwedê Teala te bidê ezabdan. Ê ezabê Xwedê ji ezabê va zalima hê girantir a. Çima ew ê zalim? Dibêje hakimiyet ji min re ye. Tu mecbûr î qanûn û nîzamê min qebûl bikê. Wextê ku tu qanûn û nîzamê min qebûl nekê ez ê te ceza bikim, ez ê te bikujim, ez ê te teror îlan bikim. Ana dewletê dinyayê ma ne wilo ne. Kî li ber qanûnê dewletekê rabe ew dewlet wî teror qebûl dike yan nake qebûl dike. Ê wextê ku tu qanûnê Xwedê jî tu qebûl nekê. Tu jî li hember Xuda tu teror î. Xwedê Teala jî qebûl nake dibê ê ku li ber min rabe qanûn û nîzamê min qebûl neke ew kafir e ez ê wî bidime ezabdan bi ezabê herî dijwar. Ê di vê ayeta Xwedê li hember wî îlahê sixte bibêje. Erê naxwe ji wan re bêje ya Muhammed agirê cehenemê bêhtir germtir e lew kanu yefqehûn heger ku zanabana eger ku zanibana xwe ji xwe ji vê herf herbê nedidane paş. Felyezhak felyezhakû qelîlen bila hindikê çend rojê dinyayê li keyfa xwe mêzênin bila bikenin. Weliyebkû kesîren û wê roja qiyametê jî wê zehf bigirîn. Yanî di dinyayê de wê hindikî keyfa xwe bikin lê di axiretê de wê zehf bigirîn. Yanî wê zehf eziyet û îşkenceyê bibînin. Cezayê mîma kanû yeksîbûn, ev cezayê wî tiştê ku bi dest xistine. Ev cezayê xebata wa ye di dinyayê de ye. Êdî ya Muhammed evan kafirê henê, evan munafiqa erê bi vê nekirina cîhadê, bi vê neçûndina herbê erê xwe ji hinekî eziyeta dinyayê xwe xilas kirin. Erê menfîeteke dunyewî kete destê wan de, xweşiyeke dunyewî kete destê wan de. Erê ew zalima îşkence li wan nekirin, wê çend rojê dunyayê li keyfa xwe mêzên wê bikenin, keyf û zewqê û eylenca xwe wê bikin. Lê belê wê zehf bigirîn. Roja qiyametê de, axiretê de wê zehf bigirîn. Ev jî cezayê xebata wa ye. Cezayê ku dev ji cîhadê qeran. Divê ku li hember zalima cîhad were kirin. Îdî ne lazim e îllah cîhada bi şûr bê. Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîseke xwe de dibêje, dibê afdalu cîhadin, cîhada herî bi qenc, herî baş, kelîmetu heqqin inde sultanin caîrin, gotina heqiyê li hember sultanê zalim, ku tu heqiyê tu bibêjê, ew sultanê zalim, Divê hakimiyet ji milet re ya. Tê jê re bêje na wela hakimiyet ne ji te re ya. Hakimiyet înil hukmu îlla lillahî, hakimiyet ne ji kesî re îlla ji Allah re ya. Ha wilo bibêje. Ew taxût û zalim wê bêje demokrasî, wê bê layîqliq, wê bê komûnîzm, wê bêje sosyalîzm. Tu jî bê na wallah. La yuşrîku fî hukmî eheden. Allah kesî di hukmê xwe de di hakimiyeta xwe de kesî nake şirîk. Ve la yuşrîku fî hukmî eheden. Ela lillahil xelqu wel emru. Hişyar bin, çêkirin jî a Xwedê ye û emirkirin û fermankirin û qanûnçêkirin jî ê Xwedê Teala bi tenê ye. Qîma Xwedê nayê tê vê heqiyê tê jê re bibêjê. Deyl ya Muhammed, fe in rece'eke Allahu, heger Xwedê Teala tu ji Tebûkê vegerandî bi selametî, îla taîfetin minhum, bal qismekî ji van munafiqên Medînê re, we'dê ku tu ji Tebûkê vegerayî, Êdî feste'zenûke lilxurûcî û hatin daxwaza destûra xurûcê bi te re kirin, yanî got êdî em ê bi te re derkevin. Wela erê vê neqlê em bi te re nehatin, lê ji vir û pê de çi herba got tu çi wê destûra me bide em jî em ê bi te re werin. Ev yekî serokê munafiqa wilo got, Bi virra hate ba pêxember, got wela ev te re nehatim vê neqlê, lê ji vir û pê de çi herba got çi wê ez ê bi te re werim, ez ê derkevim. Wê werin izinê ji te bixwazin. Fequl tu bibêje ji wan re, Len texrucû me'î ebeden. Hûn ti carî hûn bi min re dernakevin, hûn virra dikin. Hûn ne rast dibêjin. Hûn bi min re ti carî dernakevin. Her neqlekê hûn ê hinceteke xwe û mazereteke xwe bi virra hûn ê derbixin. Welen tuqatîlû me'îye aduwen û ti carî hûn bi min re hûn bi neyarekî re bi ti neyarekî re şer nakin. Yanî hûn alî min nayên bi neyarê min re hûn şer nakin. Înnekum razîtum bilqu'ûdî, We qîma xwe bi rûniştina li malê we qîma xwe pê aniya ewwele merretin, cara ewil, yanî ji roja ewil ve we qîma xwe bi sekinandina li malê aniya. We qîma xwe bi rûniştin û îsreheta malê we aniya. De feq'udû me'el xalifîn, de hûn jî bi wayê ku li paş main, de hûn jî bi wan re rûnin, li malê rûnin ji xwe re li îstiraheta xwe mêzênin. Ewê ku li paş main kî bûn? Pîrek bûn, zarok bûn, îxtiyar bûn, ê nexweş bûn. Hûn jî weke, hûn jî bûne hevalê wa zarok û pîrekê ku nikarin wene herbê, hûn jî bûne hevalê wa, de hûn jî bi wan re rûnin li malê bin. Erê. Û ya Muhammed, we la tusalli ala ehedin minhum mate ebeden. Kê ji wa bimirê ti carî li ser yekî li wan mêj neka. Yanî evan munafiqa gava bimirin neçe li ser wan mêja cenazê neka. Û we la tequm ala qebrihî û li ser qebra wî jî neçe nesekina. Erê, innehum lew re'aw le keferû billahî we resûlihî, kafir bûne bi Xwedê û Resûlê wî, yaw înkara Xweda û Resûl dikin, qanûn û nîzamê Xwedê qebûl nakin, henekê xwe bi pêxember dikin û di rabê îdî herê li ser wan wê jî bikê. Na. We matû we hum fasîqûn, avana fasiq in, kafir in, bi kafirtî mirina ti canî neçe li ser wan wê jî neka. Niha kafirê di zemanê me de, tu dimêzênî qazetecî, Sanatçî, şerqîcî, avan futbolcîya, avan baqana, ava miletwekîlîya, ava giregir û îşadamên mezin eşkere eşkere henekê xwe bi îslamê dikin, zimandirêjayîya îslamê dikin, henekê xwe bi Quranê dikin, dibê qehr olsun şerîet, dibê em layîqliq in, dibê em Ataturkçî ne, dibê em kemalîzm in, dibê em komunîzm in, dibê em sosyalîst in û êdî dimirin, cenazeyê wan têne mizgeftê, camiyê. Û êdî alim û molayê me jî diçin li ser wan mêj dikin. Ya xwe Teala dibê neçe li ser va kafira, li ser va munafiqa li mêj neka, li ser qebra wî nesekina. Û tu dimêzênê molayê me ê bi diyanetê ve girêdayî kîjan qezetecî û sanatçiyê ku eşkere eşkere henekê xwe bi îslamê dikir û digot ez ateîst im û digot ez komûnîst im, dimirê. Dibe ez îslamê qebûl nakim yaw dibe ez komûnîst im. Dimirê û wî têne camiyê û diyanet reîsî û melayê diyanetê hemû li ser wî mêj dikin. Yaw çilo çê dibe? Çê nabe ev ya. Ne wêrê bê wela li mêj nakim. Dibê gava ez bê li mêj nakim yê min ji qedro bavêjin. Ê tu jî tê êdî Xwedê te ji qedroa îmanê bavêjê. Wela tu'cibke emwaluhum we ewladuhum, bila malê wan û zarwê we te neke ecbê de, yanî keyfa te bila ji malê wan û zarwê wan re newê. Malê van munafiqa, hal û keyfa wan li ciha, perê wan zehf in, zarvê wan zehf in, jê wilo nemêne ecêmayî, ne hesila wan a, xweziya xwe bi malê wan nemêne. Innema yuridullahu muhaqqaq Xwe Teala dixwaze en yu'ezzibehum biha fid-dunya Xwe Teala dixwaze bi vî malê wan a hê di dinyayê de ezab bidê wan a. Û we tezheqa enfusuhum û Xwe Teala got dixwaze ku rihê wan derkeve wehum kafirun bi kafirtî bimirin. Xwe Teala dixwaze ku rihê wan a bistêne û a kafir bin. Û dîsa ev munafiq we îza unzîlet sûretun wexta ku sûretek ji Quranê nazil dibe ew sûret jî behsa çi dike? En amînû billahî ayetek sûretekî Quranê tê dibe îmanê bi Xwedê bênin we cahîdû.